Temaşevanên hêja em îro jî ji bajarê Amûdê bi we re ne. Ev dîmenên ku ji nava bajaran derdikevin dîmenên parastinê ku her kes di nava seferberiyê de ye tabûran ava dike û parastina bajarê xwe dike. Vê derê kuro elo şerer vê derê dest bavêje xencerê kuro dest bavêje xencerê şerel ser xêzêm zerê kuro şerel ser xêzêm zerê heyfê rake li Enqerê bavêje tîvîngê şerel ser çavbelekê kuro şerel ser çavbelekê heyfa me ji Osman Begê kuro heyfa me ji Osman Begê hatin meydanê meydana me ye Dil û hinarê banke ev roja me ye. Ji xwe em behsa rojnamegeriya kurdî bikin, helbete ku ji bo me rojekî herî girîng û bi wate ye ku 128 saliya wê temam dibe. Bi rastî yanî şansek bû ku ji bo kurdan di 22 Nîsanê de rojnameya yekemîn bi navê Kurdistan derket ku îro roj yanî ji wê demê û heta niha Rojnameya kurdî dikarîbû xwe li ser lingan bigire. Her çi qasî di qonaxên zehmet re derbas bibe. Gelek rojname derketin, gelek rojname hatin girtin. Lê ev bû hêzek ku hîna zêdetir bikaribe bi xurtî berdewam bike. Helbet em vê rojê ji xwe destpêkê li hevalên xwe yên rojnamevan yên şehîd pîroz dikin. Dîsa li hemû hevalên xwe yên rojnamevan ku niha di qadan de ked didin em pîroz dikin. Yanî ev mîrasa ku ji wê demê ve hatiye destpêkirin, hevalên me nifş bi nifş ku hatin şopandin, bi rastî hişt ku îro ev rojnameya kurdî li ser lingê xwe bimîne û weke rojnamegeriya azad bixebite, xebat bike. Di nava wê de behsa wê bikin herî zêde girîngî bidin rojnameya jin, rola jin. Jin çawa dikaribû cihê xwe di nava vê rojnameyê de bigire, bikaribe xebatên jin taybet di aliyê rojnamegeriya kurdî de bike. Helbet ew jî mirov dikare bije dîroka rojnamegeriya jin bi Gurbet Elî Ersoz wan dest pê kir û bi gelek rojnamevanên jin berdewam kir û heya roja îro ku hatiye gihîştiye vê astê. Bi rastî dîroka rojnamegeriya jin ku em nava rojnamegeriya kurdî ya giştî de bi nav bikin, Ew jî xwedî taybetmendiyekî pir mezin e bi qandî ew dîroka ku ji rojnamegeriya kurdî hatiye destpêkirin, xebat û kedekî mezin di aliyê dîroka jin de jî hatiye dayîn. Ji bo wê jî gelek hevalên me jin di vê riyê de, di riya çapemeniya azad de ji bo ku bigihînin dengê civakê ango dengê jinekê, dengê şoreşê bigihînin cihê ku ew dixwazin bikaribin mezin bikin, belav bikin. Bi rastî gelek kes canê xwe feda kirin ku gihiştin wê astê şehîd bûn. Hevalê me Dilîşan, dîsa em bêjin herî dawî hevala me Cîhan Bîlgîn ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hate hedefgirtin. Yanî yek armancê wan hebû ku tişta ku li ser rûyê erdê bi aliyek bi awayekî çewt û şerê taybet dihate meşandin weke ku em mînak bidin dewleta Tirk ku digotin ev em li bendava Tişrînê ne bendava Tişrînê hatiye dagirkirin. Lê bi derketina Cîhan Bîlgîn û heva kêlek wê hevalê wê Nazim Deştan li ser bendavê bedena bendavê ku gotin em li vir in, hîna ev bendav li vir e, berxwedanî berdewam dike. Bi rastî ev bersivekî herî mezin bû li hember şerê taybet yê ku dewleta Tirk û çeteyên wê dixwastin bidin meşandin. Piştî wê bi çend rojan me dît ku ew hevala me hat hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk ve. Ev jî vê rastiyê derdixe holê ku îro dewleta Tirk naxwaze yek kesayet bi taybet jî jin, Wek rojnamegeriya azad, weke dengê heqîqetê, rengê heqîqetê bikaribe xebat bike. Ji bo vê jî her rojnamevanên jin bûn hedef. Yanî hemû rojnamevan di nav de helbet, lê di nav wê de rojnamevanên jin her bûn hedefa êrişan him ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve, hem jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û balafirên wê ve. Dîsa tê bîra her kesî bûyera Jin TV ku çawa hevalek min rojnamevan hevalek min jin hate hedefgirtin dîsa. Yanî ev dide diyarkirin ku îro roj hêza ku jin di aliyê rojnamegeriyê de dîroka çapemeniyê ku çawa derxistiye pêş dide meşandin, naxwazin ku bigihêje serî ango mezin bibe ku bigihêje civakê ji ber vê jî her têne hedefgirtin. Dîsa em binêrin li aliyê Bakurê Kurdistanê jî bi rastî gelek rojnamevanên jin hatin girtin, rastî êrîşan hatin. Yanî li her derê bi vî awî ye. Lê tevî vê yekê jî yanî em dibînin li her derê rojnamegeriya jin xurt e, bihêz e. Yanî mînakê wê bidim yanî saziyeke giştî ya ragihandinê ye. Mirov bala xwe bide kî hejmara herî zêde ji sedî mirov dikare bêje 50 heya 60 karmendên wê, xebatkarên wê jin in. Di aliyê pêşkişî de bigire, di aliyê teknîkî de bigire, di aliyê rêxistinî de bigire. Yanî karîbû hejmara jin niha bi giştî zêdetir e. Yanî di dema sîsteman de jî bigire, heger em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin, di dema rejîmê de jî bigire. Yanî bi awayekî giştî nedixwestin ku Kurd bibin rojnamevan, ji ber dema bibin rojnamevan wê dengê Kurd derxin, rengê wan, çanda wan derxin, zimanê xwe. Ji bo vê jî di nav de bi taybet jin me didît yanî mafê wê nedihat dayîn ku bibe rojnamevanek an ku bibe serkêşa wê civaka xwe. Yanî destpêka şoreşê jî dema ku mirov bêje rojnamegeriya kurdî nû hate destpêkirin bi rastî helbet hejmara jin kêm bû. Hinekî mirov dikare ji aliyê civakê de hinekî ji aliyê malbatan ve Çawa ku wek tiştekî ku nû rê ve bibe, jinek derkeve pêşkişiyê bike ango kemîreyekê rake, di kolanan de be, li her derê be, di nava civakê de be, civakekî ku her digotin jin veşartî û jin eyb e derkeve, yekser derkeve nav çalakiyeke giştî. Helbet destpêkê zehmetî hebûn yanî ji aliyê wê kesayeta jin bi xwe de jî û di aliyê civakê bi xwe de û wî çavê ku lê dinêrin jî û di aliyê malbata wê de jî. Lê me dît ku ev êdî hêdî hêdî hat derbaskirin. Ew jî bi rastî bi keda hevalên me yên şehîd mirov dikare bije Tevgera Azadiyê bi taybet Tevgera Azadiya Jin ku yanî ev xebata ku dayê meşandin, perwerdeyên ku ji bo rojnamevaniyê didan hêşt ku ew jin bi hêz bibe, jin kemîreyê rake bi hêz bibe ango derkeve pêşiya civakê pirsekê bike. Yanî bi rastî mîrasekî mezin ku ji Tevgera Azadî ya Kurdistanê bi taybet ku li çiyayên azad ev rojnamegeriya kurdî hîna berfirehtir bû, mezintir bû, derfetên perwerdeyê hişt ku ev xebat derbasî Rojavayê Kurdistanê be û mezintir bibe. Ji bo vê jî niha mirov bala xwe didê ki yanî heger ku ev hejmarekî jin niha bi giştî li yanî Rojavayê Kurdistanê em bigirin dest ku 70% rojnamevanên wê jin in, Helbet mîrasa wê ya ku hevalên me yên şehîd Gurbet Elî Ersoz, Nûjiyan Herhan yanî gelek hevalên me yên jin ku ji me re hiştine heta roja îro em li ser wê dimeşin, li ser wê xetê dimeşin. Ji bo vê jî mirov dibîne di nava dezgehên saziyên ragihandinên giştî de me got jin in. Ji bilî wê jî ji xwe jin jî xwesertiya xwe di nava rojnamegeriya kurdî de diparêze. Mînakên wê bêjim, radyoyên jin serbixwe hene, Jin TV mirov bêje, televîzyonên jin, ajansên jin serbixwe hatine avakirin. Yanî bi vî awayî jinê jî kanî bi xwesertiya xwe di nava vê de bide avakirin. Di aliyê rêxistinî de jî em bigirin dest, YRJ ku bi xwe jî Yekitiya Ragihandina Jin e ku bi xebatên jin re mijûl dibe li Rojavayê Kurdistanê. Yanî ew jî bûye weke dezgehekê ku îro van jinan hemû di nava xwe de bi rêxistin dike. Meclîsên wê hene, endamên wê hene, her sal, her du salan kongreyên wê tê lidarxistin, xebatên xwe didin meşandin. Li kêleka xebatên giştî helbet xebatên xwe ser jî tê meşandin. Yanî mirov dikare vê bêje bi rastî destkeftiya ku şoreşê de hatiye bidestxistin, hêştiye îro ku jin ne tenê di nava civakê de be. Em dinêrin ha nûçegihanên jin, rojnamevanên jin di nava êrîşan, di nava şeran de hene. Em dinêrin di qadên siyasî de hene, em dinêrin di qadên leşkerî, aborî, civakî. Ti kîjan qadê bixwazî rojnamevanên jin li wir xwe bi rêxistin kirine. Yenî bi her awayî xwestine dengê şoreşê derbixin. Ji xwe dengê şoreşa Rojava bi taybet dengê jin herî zêde wan dikaribû derxista. Çi bi êşa jin be, çi bi xweşiya wê be, çi bi serkeftina wê be. Bi her awayî karibû vî dengî û vî rengî derxin nava şoreşê de. Belê careke din em dubare dibêjin, em 128 saliya rojnamegeriya kurdî pîroz dikin. Bi rastî em ê jî karibin ev soza ku me di her merasîmeke hevalên xwe yên şehîd de me daye ku em ê li pey xeta wan bin, ev ne tenê weke sloganekê di dilê me de ango li ser zimanê me bimîne, lê ev weke slogan ku me her gotiye em ê di pratîka xwe de pêk bînin. Çawa ku van hevalan di vê xetê de meşiyan gihiştin asta şehadetê, xwesteka wan û karîbûn dengê rastiyê derxînin li hemberî zor û zehmetiyê, em jî wê sozê didin ku em ê karibin xeta rojnamegeriya kurdî ku beriya 128 salan dest pê kirî ji nifşekî derbasî nifşê nû bûye, ji hevalekî rojnamevan derbasî yê din bûye, wek dîsa em bi bîr bînin hevalê me heval Kemal, heval Seyîd û gelek hevalên me yên jin, hevalên me yên rojnamevan hêja hebûn ku di vê riyê de gihiştin asta şehadetê. Em careke din bejna xwe li hemberî wan ditewînin, di vê rojê de wan bi bîr tînin. Em dibêjin ku em ê xeta ku wan ji me re diyar kirî ku ew mamosteyên me bûn, pêşengên me bûn, em ê vê xetê berdewam bikin û armanca wan jî em ê bibin serî.